Weke Kurdekî hem wek berpirsê AK Partî ku niha desthilatdar e li Tirkî, weke Kurdekî ez dixwazim vê bizanibim. Tu dixwazî Tirkiye çi mafî bide Kurdan piştî van gavên PKK'ê? Ya kekê min Xuda şahid e ne ku ez ji bo yê ku niha serokê partiya AK Partiyê me dibêjim hûn tev jî dizanin lê berê em ji bîrokî ne em ji bîr dikin. Erê birêz Recep Tayyîp Erdogan Piştê yanê 2002 a berê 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 AK Partiyê û piştê AK Partiyê çi haniye ji Kurdan re her kes destê xwe deyne ser wijdanê xwe bifikire wellahî tevî dizane. Berê birêz Recep Tayyîp Erdogan hebûna tunhebûn û tunebûna kurmanca dihat nîqaşkirin di televîzyona de hero. Lê belê piştê ku birêz Recep Tayyîp Erdogan hat, ew biratiya bi hezar sala dehî zêde hêz û quwet dayê. Kurdê Kurd bi xweşikî nikaribûn dengbêjê xwe, kulamê xwe godarî kirana. Birêz Recep Tayyîp Erdogan TRT Kurdî, televizyona Kurdî hanê li Tirkiyê da qurmîşkirin. Kurd em tev jê îstîfade dikin, kulamê xwe, dengbêjê xwe, geleneka xwe, urfa xwe, çanda xwe, kultura xwe em tev jê dielimin. Di ber ji ti sûc û gunayê wî tê tune bû bi 50 sal, 60 sal berê di dewra cumhuriyetê de heta salê notî çi zulm li ser Kurda hebû, welew tiştekî wî tê tune bû li ji boyê vana rêborîn xwest ji kurmanca. Ev serokê me yê ku heqwas ku zêde ji Kurda re xizmet kiriye û ji niha pê ve jî wê bike, Xuda şahid e ez zanim piştê ku ev yanî Sureca em dibên pê bê teror ku biqede, ew maf û heqê ku Xwedê daye însana çi be, birêz Recep Tayyîp Erdogan jî, ovay birêz Dewlet Baxçelî jî ji wan heqê han tucaran keskî mehrûm nakin. Lê lazim e em sebir bikin. 46, 47 sal e ev urgut hatibû darxistin, 41 sal e sîlah diteqiyan. Hema di rojekî de em bêjin mehkî de bira tev biqede û hema her kes navê xwe zil wisa bûna. Lê belê em dizanin ku şert û mercê vî hene, merhelê wî hene. Ya herî xweş, herî mezin îro mizgînkî mezin hat me teva girt elhamdulillah ku ev sîleh çek hat danîn. Dehî ji niha pê ve em bawer in gêncê me, xortê me wê herin zanîngeha, wê binivîsînin, wê bixwînin. Hişê wan wê li çola nebe, li sîleha nebe, wê li îlm û îrfanê be. Ji viya re em di kêf û şayê de ne. Lazim e li ser viya em kurmanc, kurd, Orta Doğu, Rojhilata Navîn em tev dawet bikin û bi hezar cara em ji yanî birêz Recep Tayyîp Erdogan û û bi Dewlet Baxçelî re bi hezar cara em teşekur bikin. Ez bi xwe di hizûra we de bi milyar care ji wan re teşekur dikim, teşekur dikim, ez ji wan re dua dikim. Ez viya ji temamî gelê Kurda jî dixwazim, heta ji temamî gelê Îslamê jî dixwazim. Belê. Kek Omer, ev zimanê ku ez û te em pê diaxifin, Kurdî. Belê. Wê li kêleka Tirkî. Belê. Bibe zimanekî fermî di destûrê de. Meselen wê zarok biçin li dibistanan bi Kurdî bixwînin fermî. Ne hilbijarte. Wê bikaribin biçin li zanîngehan. Na fermî kek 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 Omer. Bi fermî di destûrê de dixwazim bizanibim. Di destûrê de bi fermî. Di destûrê de. Di pêşterojê de, di pêşterojê de ez di pêşterojê de çi werin holê ez nizanim. Lê belê niha zaten yê ku bixwaze zimanê Kurdî bielime temamî mekteba da yanî dikare wî hilbijêre û zimanê xwe bielime. Mektebê xas kî bixwaze ji xwe re bi Kurdî veke. Lê ne zimanekî bijarte kek Omer. Got. Ne bijarte. Me nikaribû. Ne zimanekî bijarte. Me nikaribû. Me nikaribû xweşik Li dengbêjê xwe. Ne zimanekî bijarte be. Ne bijarte, Xwedê daye me zimanê me. E baş e destûrê de. Xelqa, belê belê ana min got wê serbestî heye yanî serbestî heye, azadî heye li ser hez kesî ne ku bijarte. Ez ji we re wî bêjim. Ez dixwazim ayetekî ji we re bixwînim. Wem Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi ihtilafu elsinetikum ve elwanikum. Yanî newekhevbûna rengê we û zimanê we ji ayetê Xuda ne, ji alametê meznaya Xuda ne, ev ziman Xuda daye me. Mafê mafê Kurda te behsa destûrê dikî. Meselen di nav destûrê de madeyê 66 tête guhartin heta bi hev re digel ayetê pîroz meselen mafê Kurda jî îspat bikin. Meselen Tirkiya nûke bi tenê destûr dibêje dewletî Tirkaya ne dewletî Kurd û Ne birayê min, birayê min ez tiştekî ez tiştekî ji we re dibêjim we wê der gaf kir. Min ji we re got berê birêz Recep Tayyîp Erdogan hebûn û tunebûna Tirk Kurda dihat nîqaşkirin dev ji zimanê wî berde. Tu çima wê der davêjî? Ew tiştek pir muhîm e. Piştî wî birêz Recep Tayyîp Erdogan kanala Kurdî hanî meydanê hanî holê. Ev çima vana em pişt çavê me Serokkomar dixwaze li nav destûrê da jî. Îro vê pêvajoyê neda tolê. Kaka Umer, Serokkomar rast dibêjî. Îro jî dibêje Kurda birawe ne. Hemî tişta dibêje. Erdogan rast dibêjî. Hemî wan tişta dibêje. Belê, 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 belê. Lê dixwaze, dixwaze destûr jî bête guhartin. Ne a îro ye, ne a sedsal, a hezar sala ye. Destûr kengî de gore? Ev e pirsiyarek. Yanî hinek tişt min ji we re got ez pêşiyê ne ku ez çi ez ne ku ji bersivê we direvim min yaniş fehm nekin Xuda zane ez ji bersivê tu kesî narevim. Lê belê ev meselekek muhîm e. Ez naxwazim pê were lîstin ji boyê ku bi selametî em herin serî. Ev ji boyê me gelek muhîm e. Yanî ev ya çêbe viya çêbe ji niha de em van deriya vekin em ê vê meselê bilîzin. Way bi roj bi roj xweştir dibe, em hinek jî sebir bin, ez jî we dawetê sebrê dikim. Bi sebrê hinek înşallah. Destûr tê te guhartin? Belê, înşallah. Ka bi pişterojê de Xweda çi nîşan bide em binêrin. Ke şert û merc bi çawayî direrin em binêrin. Ji we re got, lazim e em hinek sebir bikin. Bi wan merhela îro em hatine vir, bi carekî em natine vir. Bi îrada Serokê me Recep Birêz Recep Tayyîp Erdogan û bi vê destdirêjkirina Sayîn Bahçelî hatiye vir. Lê belê di berê de ev 22 sal e sê sal e partiya me vê xizmetê kiriye. Eger ku van merhela natana danîn wan kevira yeko yeko nate danîn îro em nedatin vê merhelê. Bi sebrê hene gelek tişt. Serokê me bi bi hezar cara ye îfade dike ku ti ferqiyet di nabêna Tirk û Kurde û Ereb û Ecem û Laz û ke Çerkeza tune ye. Em tev birayê ev in. Dînê me yek e, qîbla me yek e, kîtaba me yek e, urfa me yek e, edetê me yek e. Tiştekî ku me ji hev cuda bike Tirk û Kurmanca wellahî ez nabînim. Me her kesî bi her hawê xwe qebûl kirî em tev bûne aqrebayev. Em tev bûne aqrebayev. Bûka min Türk e. Bûka min bi xwe Türk e. Em çi tu ferqiyet û falan kî me di nabêna me de nemaye. Em ne ku bûne ez vî bêjim ne ku nenûk û goşt in. Em bûne perçekî perçekî ji dil bi hev re. Em gelek însanê ji derve ji hundir dilnexwazê vî welatê destê xwe avêtinê û ev 40 çend sal e hûn dibînin yanê wek kirin ku bixwazin tiştekî bînin serê vî welatê bi yardima Xuda û bi serok bi vê feraseta birêz Recep Tayyîp Erdogan û xelk jî xwe pê girt Xuda nehişt ku tiştekî were serê vî welatê ev biratiya van Turk û Kurm û Ereb û Ecem û Laza her here wê xurt bibe bi îzna Xwedê înşallah. Em em ne em hêviya Rojhilata Navîn Spas hêvî dekên wesa be Türkiye hêviya mezlûma ye. Türkiye hêviya mexdûra ye. هیوادارم وەکو قسەکانی تۆ بێ هیچ جیاوازیەک لە نێوان کورد و تورکا نەبێ و هەردوولا مافیان هەبێ، بەڵام ئەگەر وابوایە پارتی سیاسی دروست نەدەبوو، ئەو هەموو خەڵکە شەهید نەدەبوو، نەدەچوونە چی.